Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyeke şermezariyê derbarê revandina Hemîd Merwan Eîdê ji aliyê milîsên PYD ve hewla terorkirina wî belav kir. Di daxuyaniyê de hat hevdemê ku gelê me di rewşeka aborî û ewlehiyê xerab de dijî, rêveberiya PYD jiyanê li wan asteng dike, da ku di rewşeke dilgiranî û siqamgirî têde nebe bijîn ku hemû kiryarên xwe ji revandin û gef encam didin. Gulebarankerina Hemîd Merwan Eîdê endamê Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriye li bajarê Amûdê roja yekşemê 12 Hezêranê ji aliyê çekdarên PYD ve hewla terorkirina wî piştre revandina wî li gel otomobîla ya ku têde bû, belgeyeke ku PYD di siyasetên xwe yên çandina tirsê di dilê welatiyan de berdewam e, da ku Rojavayê Kurdistanê ji xelkê wê vala bikin. Di demekî de ku welatiyên deverê ji ber siyasetên rêveberiya PYD rewşa wan ya jiyanê pir zehmet û aloz e. Enekesê di daxuyaniya xwe de serbar kir û got ku ev kiryarên tirsandinê di dermafê keçûxortên gelê me de tu caran enekesê ji riya xebata wê ya siyasî ya aştiyane dûr naxe. Heta danpêdan bi mafên gelê Kurd di dewleteke demokrat pirjimar were kirin. Têde mafên hemû pêkhateyên gelê Sûriyê hebe. Herwiha enekesê bang li aliyê Amerîkî kir ku bi berpirsyariyetên xwe rabe û fişarê li rêveberiya PYD û Qesedê bike, da ku van kiryaran rawestînin û Hemîd Merwan Eîdê û hemû revandî û girtî serbest werin berdan. Herwiha daxwaz ji gelê Kurd kir û tevgera wê ya siyasî û civakî û rewşenbîrî û mafnasî ku bi hev re van kiryaran red bikin û eşkere bikin.